Digel zor berêz Îbrahîm Bro, endamê Komîteya Peywendiyên Derve yê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriya ENKS'ê gotûbêjekê derbarê vê mijarê dikin. Berêz Bro tu bi xêr hatî. Spas. Ji dengoyê destpêkirina başbûna peywendiyên di navbera Enqere û Şamê dest pê bike. Behs tê kirin ku hewl tê dayîn ji aliyê Rûsya hem Îranê jî ve ku peywendiyeka baş di navbera Enqere û Şamê bihê destpêkirin, peywendiyan wan weke asayî weke berê bizivirin. Nerîna te başbûna peywendiyan di navbera Şamê û Enqerê wê çarenivîsa Rojavayê Kurdistanê ber bi ku da biçe? Ev deng çima derdikevin? Ji ber yanî aliyên navnetewî yanî bi taybet jî Amerîka û Ewropa bêdeng in ji rewşa Sûrî. Rola wan jî lawaz e gelekî. Ji ber wilo jî yanî dewletê Stana ew kar û barê xwe dikin û Rûsya û rejîm Rûsya û Îran jî alîgirê rejîmê ne ji destpêkê de. Aniha Tirkiye yanî bi ti rengê fermî heta niha aliyê siyasî de pêwendî nekirine bi rejîma Sûriyê re. Lê hewl hene. Hewl hene bêguman ê îstixbaratî jî rojekê qut nebûne. Lê di aliyê siyasî de aniha wextê ev tişt tê behskirin heger heger bibe wê bi tevayî xerab be li ser Sûriya tevda, li ser opozisyona Sûrî jî û li ser Kurda jî. Yanî ew tişt tu berjewendiyê me tê tune ne. Ev dewletê dinyayê tev yanî Amerîka çavê xwe digire û Tirkiye tenê opozisyona Sûrî hembêz kiriye û aniha ew jî danûstendinê siyasî bi rejîmê re bike ew ê bazare nebaş bibe ji ber wilo jî. Wê çi biqewime eger peywendiyên siyasî yên her du welatan baş be wê çi biqewime li Rojavayê Kurdistanê? Tiştek namîne bi navê Rojavayê Kurdistanê? Di her halê de aniha Rojavayê Kurdistanê di xeterê de ye, di metirsîk mezin de ye. Yanî bazarê aniha tên kirin Yanî çi Tirkiya Amerîka bê, çi Tirkiya Rûsya bê yan yan wê Tirkiya derbas bibe yan wê rejîm derbas bibe. Û ev tiştekî xerab e ji berhemê siyaseta vê rêveberiyê ye, ji berhemê xerabiya siyaseta PYD û pkk gi nehiştin kesekî din yanî enternatîvekî din di deverê de çêbibe û ew derfet hebû. Anha gelekî zeîf bûye. Ew derfet hebû em dizanin gi Tirkiye qebûl nake pkk li ser sînorê wê be. Û ne hewldanekî Kurdistanî çêbû, ne ragihandina Kurdistanî alî me kir. Em tenê wek enekesê me li ber xwe dida gi em dikaribin bedîlekî li wê deverê peyde bikin, wan mahnaya ji destê Tirkiye derxînin. Mixabin heta roja îro, îro bi xwe û aniha vê saetê Ew ê bên li ser gundê sînorî wê kadroyê pkk çend fîşeka bavêjin Tirkî ji bo Tirkiye jî çend sarûxa bavêje, çend mûşeka bavêje û xelkê deverê jî baz didin deverê vala. Ev jî hencet in dide destê supayê Tirkiyeyê ji bo vê çendê ku Tirkiye operasyonê bike yan jî êrişê. Lezekê dike, lezekê dike ji bo xelk dever vala bibe. Yanî aniha valakirina deverê berî Tirk derbas bin dever vala dibe. Ji ber ew ê çend fîşeka bavêj û zanin gi nikarin bi dewletek NATO gi dronê wê îro dewletê mezin recê jê dikin gi jê dikerin û jê kar tînin. Ê me wê bi çend fîşeka li ser qereqolekê wê bija sewarîxê Tirka jî bên bavêjin wan gunda û xelkê wan gunda vala dibin. Yanî îro îro şerekî li li devera Qamişlo, li Amûdê, li Dirbêsiyê xelk bi çavê xwe dibînin çi mesrehî çêdibin. Zor baş e. Te di axivnêt xwe de got ku hem Rûsya hem Êran jî bi rejêmê re ne, dixwazin ku Şam û Enqerê ji hevdu nizîk bikin. Lê Erdogan dibêjît em rijdîn li ser encamdana operasyonê li bakurê Sûriyeyê û dirustkirina devereke aram bi kûratiya 30 kîlometran. Bi nerîna te Erdogan wê bê erêkirina Îran û Rûsya û Emrîka welatên Rojava operasyonê encam bide yan ne? Emerîka nerazî lê tiştekî nake. Yanî heger Tirkiye êrîşekê bike Emerîka tu karî nake û heşkere jî dibêje. Dibêje belkî ez hinek uqûbatê iqtisadî deynim. Ku derê aşkira gotiye? Pir cara ji me re ji û di Di civînên we re. Di civîna de ji me re jî û ji wan re jî dibêjin. Ê me em ji bo şerê DAIŞ hatine lê heger tişt Tirkiye derbasî deverek de bibe em ê hinek uqûbatê iqtisadî lê zêde bikin. Tiştekî zêdî wilo Amerîka nake. Rûsya û Îran naxwazin Tirkiye derbas bin. Lê. Tiştekî din ji Qesedê dixwazin. Divê van devera bê şert û merc radestî rejîmê bike. Qesedê dimîne di navbera ku wê here teslîmî rejîmê bike yan wê bi Emerîkiyar bimîne. Wextê ku bi Emerîkiyar bimîne Rûsya nabe harisekî belaş li ber Qesedê. Nayê ji wan re hidûd ji tirka hîmayet nake wê ji tirka re bêje kerem bikin derbas bin em em işê xwe ji we nayînin. Yan jî wê ji Qesedê re dibêjin hûn ê radestî rejîmê bikin. Îja radestî rejîmê jî bibe xerabê û û fesailê museleh yê girêdayî bi Tirkiyeyê jî derbas bin xelkê me deverê vala dikin. Yanî hîn di derfetekî gelekî teng jî heye. Em çiqasî karibin enternatîfekî, bedîlekî biqedimînin, teqdîm bikin, wek enekesê, wek pêkhatiya ereb û siryan û aşûrî gi deverê de hene û û hêzê me yî çekdar jî hene, gi em karibin di şûna wan de cî bigirin û razîkirina Tirkiya jî hebû, a Amerîka jî hebû, a Rûsya jî hebe. Gi ev dever negihêr ji rejîmê û û kesekî xerîb jî neyê devera me. Zor baş e. Heya niha hîç destpêşxeriyek Mubadireyek ji aliyê Kurdan heye li Rojavayê Kurdistanê ji bo vê çendê ku ev operasyone neyê encamdan, qenaetê bi Tirkiyeyê bînin? Ê me tu derfetê nadin me. Yanî ev îdare, qesede, ji 2012 du 13 du 14 du em vê metirsiyê zanin û bi taybet piştî gi Tirkiya yanî sala 2017 derbasî deverina li Sûrî bû, Me zanîbû ev metirsî heye û me dixwast yanî ev mahnaya gi pkk li ser sînorê Tirkiya bi dûr bikeve yan jî tu karê pkk li cem me tune. Yanî pkk partiya cenah baskê wênî siyasî li perlemanê Tirkî kar dike û li li sehatê Enqera û Stenbolê mîtingê xwe bi rê dixînin û li ser erdê me jî şer dikin. Yanî şerekî bi Tirka re li ser erdê me dikin. Yanî tu pêwîstiya me bi wan tune gil cem me jî bimîne. Di niha de ENKS, Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyeyê, weke te got metirsiyên wê gelekî mezin bûyne ser Rojavayê Kurdistanê. Wehî destpêşxeriyek heye, yanî wan hemû nakokiyên xwe yên siyasî yên çend salên beriya niha biden aliyekê, niha we destpêşxeriyek heye, tiştek heye, we peywendiyek heye digel Kurdên wi derê. Yanî rê diden we ku hing bi hev re bironin, Mêtingekê li dar bixin, civînekê li dar bixin, rê çareyekê dabinin. Na mixabin yanî Emerîkiya du sal a kar kir li ser lihevhatinekê lê bê encam derketin û ji wan jî yanî PYD ji aliyê xwe de ew danûstendin bi dawî kirin yanî bê bê berhem derketin û aniha jî Emerîka Tu yanî bi bi rolekî xwe yî nuh jî ranabe. Yanî tecîl dike wek kesekî bêhêvî bi ji deverê. Yanî heta niha yanî ji dema Biden bû serokê Amerîka stratejîk ji Amerîka re Sûrî tevayî nehat danî. Lê heger di pêşerojê de tiştek hebe li dû vî şerê Okrayna û Rûsya de. Zor baş e. Encûmena Niştimaniya Kurd lê tenê temaşekar bîtin. Ji nerîna giştî re bêjîtin îtir Rêveberiya Xweser e, PYD, YPG, pkk li Rojavayê Kurdistanê rê nade me ku em jî beşdar bibîn di rêvebirina siyasetê li Rojavayê Kurdistanê yan wê tiştekê bikin. Yanî we peywendî hene li ser astê cîhanê. Me peywendiyê xwe bi dewleta re yanî ev nerîna xwe pêşkêşî Yanî welatê zilhêz kirin ino em dixwazin enternatîfek deverê de hebe, em dizanin Tirkiye qebûl nake û dawiyê yanî ya wê Tirkiye derbas be ya wê rejîm derbas be. Hîn wê çê bikin? Tenê wê temaşekar bin yan jî we dê rolek hebîtin li ser asta nêvdewletî ji bo vê yekê ku rêz ji Tirkiyeyê bê girtin. Xwe eger êriş jî bê kirin yanî zoriya herî zorî sivîl aware dibin, derbider dibin, tê kuştin. Aliyên navdewletî baş nama me fêm kirine û her wextê heşkere ji me re dibêjin, em zextekî bêhtir li PYD'ê bikin, ew ê herin cem rejîm û cem Rûsya û em hez nakin ke herin cem rejîm û cem Rûsya. Ji bo wî wilo jî ew jî PYD'ê jî qet qebûl nake. Yanî şirîkatiya kê qebûl bike a Kurda qebûl nake. A enekesê qebûl nake û Amerîka jî dibêje heger em Yanî her carekê Amerîka vê gotinê ji me re dubare dike ke em zêdeyî dextê li wan bikin ew ê herin cem Rûsya û cem Amerîka. Pirsa dawiyê bila ev bîtin, yanî ev nêzî şeş meh in. Tirkiye taybet Recep Tayyip Erdogan îdia vê yekê dike dibêje em ê operasyonê encam bidin lê heya niha nekiriye. Li gorî têgihiştina te, fêmkirina te ji siyaseta hem Recep Tayyip Erdogan û hem Tirkiyeyê wê operasyon di demekê nizîk de were encamdan yan tenê ev gef in? Di baweriya min de ji xwe bazarek dibe yanî deverin bi devera bên guhertin. Yanî Tirkiye bêhtir behsa Til Rifat û Minbic dike. Metirsî heye gi bedîlê wê Amûdê û Dirbêsiyê be. Ew metirsîk ji wêna heye ji ber aliyê Til Rifat Şîa hene û Nibil û Zehra û li wê derê Îran qebûl nake tiştekî din bidin Tirkiye. A din yanî diyar e Tirkiye derbas nebûye Lê êrîşê wênî bi dirûna pirtir bûye û ew ja metirsîk çêbûye bi taybet yanî berî du roja wextê li Qamişlo du zarok hatin kuştin yanî tiştekî gelekî xerab e û cê şermezariyeyî ge medenî xelkê sivîl û bi taybet zarok jî di di van şerê dirûna de hatin kuştin. Birêz Îbrahîm Biro, endamê Komîteya Peywendiyên Derve ya Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyeyê, gelekî spas. Zor spas.